Belê temaşevanên hêja û bi rûmet. Em îro li navçeya Çinarê ne, girêdayê bajarê Amedê. Dayê wek ku tu jî dizanî 31ê Adarê hilbijartinên xwecihî, hilbijartinên şaredariyê hene. Gelo wek jineke ez bêjim Kurd, wal xeml û xêla te ya Mêrdînî, gelo çi hêviyê te, çi gumanên te û çi tema wê em li bendê ne? Ez wek hevgiyakê dixwazim, ez tifaqê dixwazim û ez serketinê dixwazim û hema ez her tiştê baş dixwazim. Em tevî hev bi ser kevin. Ez vêya dixwazim. Dayê li gorî te wê kîjan partî bi ser bikeve? Îşele em ê bi ser kevin. Em navê wê ka navê wê jî bêje? Dem Partî. Dem Partî. Tu dizanî ku piştî yekê Nîsanê pê de Yanî hûn ê çi xizmetê ji her du şaredariyê xwe hûn ê bixwazin derheqa vî bajarî de? Em weadan nadin. Tedî kuştin jî heye, girtin heye, ê dina çi bi qayîm jî heye. Van tiştana tune bin. Çi ji destê me bê em weadan nadin û em ji şixsa jî re nakin. Em dixwazin ku hema çi tiştê baş hebe em ê bikin. Qayîm herin û nên. Ez jî di çav li wan nekevim. Koka me anî. Qayîma rê me reş kirin heşa hizûra we. Her tiştê wan giş binpê kirin, vala kirin. Ez jî heyr mame mê çav binê wê kadînê paqij kin. Em heyr mane. Giş paqij kirin çûne ka ja wê çawa çê bibe ez jî nizanim. Wele hîn ez ê çi ji wer bivêjim. Ez serketinê dixwazim û ez berî gişa jî kê ji serokê xwe re serokê serokar dixwazim. Pêhatînik pê bê û bê berdan û van hesiyana ji derdê wan re tune min gune ne, gişt gênc in, can in. Ji wan jî re çareseriyakê bira bivînin û ez li benda rehma Xwedê li benda we ya me. Hêvî Xwedê, Xwedê Teala derîkî xêrê li va hesiya jî veke. Ez vê ya dixwazim wekî din a serketin, serketin an serketin. Gorî te wê kîjan partî bi ser bikeve? Me HADEP. Dem. Navê hat guherî. Ew elî. Yanî li gorî te wê sedî çend derxe vê carê? Abê sedî 70 gerek derxe. 70%. Gora gorîşa xwe em dibêjin yanî. Abê îhtiyacê me lezgînî xizmeta milet bike başka tişkî tune ye. Mesela? Mersela wek em bêjin li qeza me ya tirima bikin ya tirim çawa yanî kêmaniyê soqaqê me, avê me, filanê me, xizmeta Paqijî. soqaqê me, paqijiyê me, temîzlixê me, ev in ma belediye başka tişkî bike tune. Were. Rast e. Wek ku tu jî dizanî mesela Serokkomarê Tirkî di her civînê xwe de dibêje heçiyê ku raya xwe nedê min bila li benda ti xizmetê nebîne. Di derheqa wê de tu çi dibêjî? Abê derheqa wê ya nebaşî ye. Heta ana me raya xwe nede em nadinê jî û a didiya jî pê me dixapîne. Were ji xapandinê pê tune ye. Hûn ji her du hevserokê namzetên xwe yên şaredariyê hûn memnûn in? Em memnûn in. Di derheqa qayûma de hûn çi dibêjin? Heqaret e. Wella heqaret. Heqaret e. Madem kî milet îro însan kî seçmiş bikise çima ji bo çi çi heqê wî lê heye mesela? Tu heqê min û te lê heye na? Ji bo çi yanî? Yanî ana însan kî îro mesela bile Mehele muxtarî kî bibîle yanî wexta milet wî tecîd kir û wexta wî seçmîş kir tu heqê min û te tune kî em herin yanî lefa bavê nê filan bikin bêvan bikin şöyle bêle bikin ema wexta kî wî însana ji me re ji miletê me re ji çewra me re xizmeta me nekirse em ji carî din nedinê. Kelecana me ji bo hilbijartinê em ber qayûma ji vî welatê xwe bitiqewitînin. Yek jê kelecana me ewilî ew e Û em dibêjin kî gerek gelê Kurd di vê vê dönemê de, vê çîkê de em gelê Kurd olarak em li bi ser kevin, em vî tiştê hanî derzek xweşik bide AK Partiyê û MHPê çimkî li ser xûna gelê Kurd bira kes siyasetê nekin. Li gorî te li vî bajarê wê kîjan partî bi ser bikeve? Gorî min vî bajarî em dibê li xana Axpar li navçeya Amedê yî, Baxliya Amedê yî bi Zaten her tim belî yî Dem Partîsiyê bi ser kev. 65% 70% Dem Partiyê bi ser kev. Em ji her du namzetê xwe jî qayîl in, em bi wan qayîl in çimkî vê namzetiya hanê be bi delegasyonê hatiye em giştik çi hawî be em ê destekê bidin em ê wan re bixebitin. Derheqa qawîma de qawîmê zaten li me wa kirin ge ê ge gundê ge em ê gunda bêjin mehel bûne mehel ya. Mehelê ger dengê qayûmê jê derketî jêr xizmet hatî kirin, dengê qayûmê jê derneketî jêr xizmet nehatî kirin. Em jî vêya dibêjin ki ji vê partiya xwe demê vêya dixwazin bira cudatiyê nexin ara vî miletî çimkî bi kud herin miletê me giş em kurd in, em birê hev in, em ê bi hevdû re bi ser kevin înşallah serkeftin jî a me ye. Gelo weke jineke vî bajarî yanî ji bo te tê çi manê, wata wê, xweşikbûna wê, girîngbûna wê? Hûn dikarin bi kurmancî wilo kurt û kurmancî ji me re bêjin. Îro hilbijartina wê ser jinê û ser mesela em ser jinê em bi bi jinê bi ser bilind in û înşallah em ê bi ser kevin û jin jiyan azadî û her dem jî em zaten em tevdê jina jî em ê piştgiriyê bidin hevdû û em ê li hevdû xwedî derkevin. Yanî ez karim vêya bibêjim. Yanî hûn ji her du hevserokên xwe qayîl in gelo? Em qayîl in zaten ew ya delege seçmiş kirin û bi giş bi riza me bû û zaten em jî tê de bûn û em bi wan jî serkeftî ne û înşallah em ê daîma jî bin serkeftî bibin. Piştî yekê Nîsanê yanî hûn ê ji şaredariya xwe, hûn ê ji bo jina, ji bo ciwana, ji bo çandê, ji bo xizmeta vî bajarî Destpêkê de gerek çi kar û barî bikê? Ya destpêkê de berê berê gerekî em jine jin mesela em ana em jin em zêde heqê xwe nizanin. Berê berê gerekî em jin berê berê em bixwênin. Eytim eytim ji me jina şert e û dawîkê em em li jina li hevdû xwedî derkevin û ji bo jina jî şaredarî çi bi distê wê bê ew ê bikin û înşallah em ê tev aliyê karê bi hevdû din û ji bo jina çi ji distê me bê em ê bikin. Serokkomar di her civînên xwe de dibêje heçiyê ku rayê xwe nedê min bila li benda ti xizmetê nebînê. Ji bo vî gotina wî hûn karin çi bêjin? Ya zaten ê wî ew ê bipeyve. Înşela ê me zaten amaca wî dibê kurd tun in. Em li xwe xwedî derdikevin û em ez bangî hevalê xwe gişa dikim û bangî kurda gişa dikim li xwe xwedî derkevin. Bera zaniba kî kurd hene û bi milyona jî kurd hene û li eslê xwe mê xwedî derkevin, li zimanê xwe mê xwedî derkevin, mê li kurtira xwe xwedî derkevin. Bira ama bera ew ji xwe li bê peyva, ew zaten karî wî peyva. Em ji bo hilbijartinê em gelek kelecan in ji ber ku ew ê em bi namzetê şaredariya xwe em bawer in a jin jî a mêr jî û em ê herin ser sindoqa jî em ê li sindoqê xwe jî xwedî derkevin. Û bangê hemî ciwana dikim ji bo werin ser sindoqa jî, hemî jin, hemî mêr giş bira werin ser sindoqa û em ê qezenc kin jî, hêviya me ev e. Yanî tu dibêjî wê kîjan partî bi ser bikeve? Em ê em dibêjin tabî kî de partiya me dem Partiyê bi ser bikeve. Çend? Hêviya me ewka me 60% e. Hedefa me ew e. Înşallah em 100% jî derxin. Ez ji miletê Kurd re dibêjim Kurdbûna xwe wenda nekin, çanda xwe wenda nekin, zimanê xwe wenda nekin. Her daîm bi Kurdî biaxivin, bi Kurdî bixwînin, bi Kurdî binivîsinin. Te dî werê. Xana Axparê ji Anakat berê biryara hevala tev hevalê me delegasyonê li vira biryarekî dan. Li vê ser vê biryarê hem hevalê me yê jin hevalê me ê mêr jî di delegasyonê bi rayekî xweş derketin. Ji ber ku wê Anaka hem hevala ma eş başqana jin belakî ciwan e em pê kêfxweş bûne. Ji ber ku wê hevala jin Anaka daxuyazîne ê ciwana ew ê çi bi ji vê deqa pê me mê hev tev xebata bikin. Pirsê ciwana çi ye, lazimiyê ciwana çi ye, ew ê ser ciwana çi karî bikin em ê tev nîqaş bikin em ê tev vana pêk bînin. Di wê alî hevalê me Êmir jî, hevalê me me Şerîf jî, belakî ew jî hevalekî gelek hêja ye, gelek jêhatî ji aliyê ciwanat ji berê ku axeftinê me bi hev dikir. Projî wê xweş e, nenê jiyanî ye, em dixwazin wan projeyê xwe jî jiyanî bike, pêk bîne. Ji ber wê em bi hevalê xwe pir bawer in, Olçina rê ev çend dem e partî olarak hem dem Partî hem jî berê navê ber HDP olarak em ser dikevin. Em ciwan olarak em bawer in kî em ê ana jî bi ser kevin, lê faqet em dixwazin serketina me ne bi Bi tirkî divê qilpayî em dixwazin vê demê bi girsekî pir zêde bi ser kevin û li Çinarê her dem hem dema me be hem dema ciwana be hem jî dema hevalê jin be. 2019 de 43% ve derxistin aniha hedefa we çi ye? Rast wê çaxê me sawa wê donemêt me 143 deqe zemana ke em wer difikirîn kî vê demêt ew ê hevalê me bi sed û ser 160 kevin em wer difikirin. Umarım em yanilmiş bibin kî em daha zêde bi ser kevin lê hedefa me en az 160 ê. Em bawer dikin hevalê me jî tev û endamê şaredariyê jî endamê meclîsê jî ew ê bi ser kevin. Çunke hevalê me ê anak hatine hilbijartin. Hemû zehf baş in, hem hevalê jin, hem hevalê ciwan, hem hevalê mêr. Ji bo kî ciwan her ser sindoqê bi dema bi tirkî ez bibêjim, divê genç başladık, genç başaracak. Yanî ciwan me dest pê kir, ciwan em ê biqedîn. Dest pê kirî em ê bi ciwantî dewam bikin, bira hemû ciwan wer ser sandiqa, hemû ciwan werin partiya xwe, li partiya xwe xwedî derên. Ev partî partiya me hemû gişayê. Ne a em bibêjin a grûp kî tenê ya da a şaxis kî tenê, partî partiya hemû ciwana ye, hemû gela ye. Ez bawer dikim ciwan ê werin jî, kî tên jî, em dixwazin daha pir bên, daha pir li vê Tekoşînê xwedî derkevin bi hemû bi ciwanan me bi ser kevin înşellah. Em ê partiya me em li ser sandiqê xwe xwedî derîn û em hembêz bikin sandiqê xwe em ê bi ser kevin înşellah. Partiya me ê dem Partî înşellah 100% ê bi ser keve. 2019 de 43% standibû vê carê hedefa we çi ye? 60%. 60%. Wek ciwanekî. Jî zêdetir jî 80% jî em karin bi ser kevin yanî. Daxwaziya me em ciwan giş em bi destê hevdû bigirin û em li partiya xwe xwedî derîn û em zimanê xwe xwedî derîn. Em ser seçimê xwe sandiqê xwe xwedî derîn û înşallah jî em ê bi ser kevin. Rast e em namzetê hevşaredariyê ne. 31 Adarê ji bo min tê wateya axa Kurdistanê. Em em bêjin tê ser wateya xwedîderketina axa xwe, gelê xwe, bingehîna civaka xwe. Pir wate ye. Wisa em vekin ew ê zêde dû dirêj bibe ez dikarim warê bêjim. Ê baş e. Başka wek hûn jî dizanin ku pêwîstiya vî bajarî bi lezgînî yanê di nav projeyê we de ez bêjim yekê Nîsanê bi xêr dema hûn hatin ser kar. Bi lezgînî pêwîst e ku di derheqa vê navçeyê de vî bajarê de hûn çi karûbarî bikin? Karê me yekemîn em dixwazin li ser ziman bi, wisa wêje, ziman. Yê duyem civak, ciwan, taybetî jin, zarok yanî em ê heta ku ji destê me were em ê xwe bigihînin her qadê. Yê din a ew ê li ser xebatê navçeyê navendê û gundê me zehf in yê gunda niha bûne tax wisa em bêjin. Xebatê bin erdêyîn qet nehatine kirin. Em ê giraniyê bidin wan a ê ser erdêyîn dîsa wisa. Yanî dibe lazim e ez vekim. Mînak em bên kanalîzasyon, av, rê, ez bêjim ava çemê di nav gundar derbas dibin ew pirsgirêk dema ku lehî radibe mal dibinî dibînin gel nikarin derbasî hêla din û hêla din bivin mînak gundê me li gundê me zarok diçin dibistanê nikarin biçin ew zarokana yanî îhtîmal zêde hene dema ku mere ve bi dorfireh bik ew zarokana dibe ku tevlî lehiyê bivin jiyana xwe jî ji dest bidin ji xwe mînaka wê Me li Bismil jiyan kir û gelek mînakê din jî hene. Yanî xebat zêde ne dema ku em bikin em gere şev û ro nesekinin 24 saet be em ê bikin 25. Yanî em amade ne ji bo xebatê. Şeroj hîna em bigihînin asta jor. Yanî hedefa me ya herî girîng ya herî ku me dayî pêş xwe ev e. Tabî dil dixwaze em 100% derxin. Yanî ez viya rast bêjim. Lê belê em dixwazin heger ku 46 be em bi ser 46 axin. Em çiqasa bi ser xin, çiqasa zêde bi ser xin hedef digêji wê derê. Yanî hedefa me hinekî mezin e em werê bêjin. Rast e Başkan. Û Serokkomarê Tirkiyê jî di her civîn û platformên xwe de dibêje yê ku dengê xwe rayê xwe nedê min bila li benda ti kar û barê nemînê. Di derheqa qayûma de hûn çi difikirin û di derheqa wî gotina we de? Ev gotina gotinik bi servekirî tehdît e. Ji xwe em jî dizanin, gel jî dizane. Gel îdin polîtîk bûye, bersivdayîn bûye, gel li nirxê xwe xwedî dertê. Em bawer in gel nayên van tiştanê werê, van provakayanê werê. Û di derheqê qayûma jî de qayûm zaten hewce dibên qey nake em bêjin li dij îrada gel darbeyek siyasî ye. Yanî îro dema ku gel namzetê xwe hilbijêre bîne wê derê, em ji meclîsê bigirin heta şaredariyê. Îrade ye ew kesana. Dema ku qayûm davên ser, li dij îrada gel darbe pêk tînin. Tabî ev ya jî nayê qebûlkirin. Em ê jî li pey mavê xwe bigerin û her tim, her tim, her tim van astengiyana hebûn. Em ê jî her tim di ber xwe bidin. Li pê mafê xwe yê xweza, li pê mafê xwe yê meşrû ê demokratîk em ê bigerin, em ê sekna xwe bidin seknandin. Bangawaziya min ê dawî ji gelê me re, ez dikarim di derheqê girîngiya her rayekê de bêjim. Her rayek ji boy me nirxek e. Her nirxek ji boy me axek e. Her axek ji boy me em in. Em gel in, em li vir in, li nirxê xwe, li axa xwe xwedî derkevin. Dibe ku dibe ku em bêjin em bi ser jî nekevin lê belê bila em bersiva xwe bidin pergala desthilatdar, pergala dagirker, bira em bêjin va em hene, em li vir in, em li mafê xwe, doza xwe, xwezaya xwe, çanda xwe, zimanê xwe xwedî dertên. Bangawaziya min ji gel re ev e, her rayek ji boy me axa me ye.